Radyoya denge gele. جنابندان اوچهنا رادیو دنگه گلدن با شیر و 16 تیر ماه 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 11 آمده 12 گزارش منوچه هم پیشکش بکن دم آزادی ریبر آپویه یه پژه ایریشن سرگل درزی لدیجی مروایینه فرمانداریا گشتی یا یکینه این پاراستانا جن یه پژه درباره شر و ایریشن سویدیه ده داخویانی نویسکی وشاند داخویانی اوهایه ام demeke bi baldarî êrişên girêdayî çeteyên hikûmeta demkî ya Sûriye li ser gelê me yê durzî dişopînin. Em wan êrişên ku der kanûnî û dervey exlaqê mirovan e bi tundî şermezar dikin. Em weke YPG destpêkê ji malbatên wan re sersaqî û ji birîndaran re jî şîfayê dixwazin. Ji bo aramiya herêmê em bang li hemû hêzên Sûriyê dikin pêwîst e hemû pirsgirêk beriya diyalogê werin çareserkirin. Ji bo em bikaribin pêşiya diyalogê ve bikin yekîtiyeke hevgirtî ya jinan û gelan pêwîst e. Li gundê el dora Swêdiyê êriş û şerên dijwar de gelek kesan jiyana xwe ji destan û her wiha ji aliyên êrişkaran ve hejmarek jin hatiye revandin. Di nava jinên ku bi êrişeke hovane re rûbirû hatine de dayîka bi navê Fewziye Fexreddîn El Şêranî sekneke bi rûmet nîşan dide. Ev jina şerker û serhildir di pevçûnê de bi hirseke mezin şeş çeteyan dikuje û heya guleya xwe ya dawî li ber xwe dide. Ev sekin ji bo hemû pêkateyên Sûriyê bi taybetî jinan bangeke xweparastin û rêxistinkirinê ye. Bê xweparastina rewa mirov nikare behsa jiyaneke azad û ewle bike. Em li hember şehîdan emir Fewziye Fexreddîn El Şara bejna xwe ditewînin û bi rêzdarî bibîrtînin. Ev de tekuşina ji bo Sûriyeya Demokratîk de bibe rênîşana me. Li Eindhovenê Akademiya Zanistên Civakî hat vekirin. Li Hollanda bajarê Eindhoven Akademiya Zanistên Civakî bi beşteriya gelek akademisyen, nivîskar, hunermend û siyasetmedaran hat vekirin. Hat diyarkirin akademî bi armanca paradigmaya rewşenbîrî ya rêbera po di asta cîhanî de were nîqaşkirin û parvekirin hat vekirin. Di vekirina akademiyê de ji damezrîneran Profesör Andrei Gurubacic axifî û got ev akademî armanc dike ku bibe avayiyek ku îlhamê bide tevgerên civakî. Pişre jî hîndekarên akademiyê Katî Alesteyn axifî û got pêdiviya cîhanê bi zanistên alternatîv heye. Armanca ve akademiyê jî ev e. Ji zanîngeha San Francisco Profesör Targol Mesbahşî axifî û got nivîsên rêbera po krîzên heyî çareser dike. Ev hêviyek û paradigmeyek nû pêşkeş dike. Targol Mesbah damezrandina Akademiya Zanistên Civakî pîroz kir û got ev ji bo dilê min mîna dermanekê ye. Bi taybetî jî di serdemekê ku cîhan di demên zor û zehmet re derbas dibe. Em difikirin ve fikr û felsefeya rêbera po dakevin dervey mantıkê devletê kapitalizm û bavik salariyê. Ev modernîteya demokratîk e û xwedispêrê demokrasiya rasteqîn vegere li dayîkê xwezayê û rastiya jinê ye. Wezîrê Berê yê Edaletê yê İzlandayê Ögmundur Jónasson jî damezrînerên akademiyê havîn Güneşer, hunermend û nivîskar Soney Soul jî axifîn û gotin ramanên rêbera po wê bibe bingeha çareseriya krîzên li cîhanê. Nûnertiya rêveberiya Xweser li Moskowayê konferans li darxist. Li paytexta Rusya Moskowayê li ser pêşketinên rojava konferansek hat li darxistin. Akademisyen, kurdolog û zanyarên beşên cuda yên ji zanîngehan beşdarî konferansê bûn. Hevseroka desteya karên derveya rojava İlham Ehmed, rêveberê navenda lêkolînên stratejîk ya Kurdî Nevaf Xelîl û hevseroka desteya perwerdeyê a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Semîra Hecî Elî jî bi onlaynê beşdarî konferansê bûn. Di destpêkê de nûnerê rêveberiya Xweserê Rusyayê Reşat bênav axifî û balkişan ser giringî avakirina pireke zanyarî û çandî. Piştre akademisyen Vadim Makarenko, Kiril Verteyev, Profesör Stanislav Ivanov axifîn û balkişan ser rola dîrokiya Kurdan.
پشره جزانینگهین روسیای مارینین الکسی تیمور واسیلنکو و شورش آبی لسر گرینگی و پرسکریکین زمان تومارکرنا آرشیو و ستاتیستیکین گریدای روژاوا آقفین کردولوغ تاتیانا اودینسووا جی آقفی و بالکشان سر فولکلورا کردن روژاوا و گوت فولکلورا کردی به تایبتی گووندین کردان خوزایی کردان نشان داده دوی کرد فولکلورا خوا بپاریزن İlham Ahmet jî rewşeheyî şîrova kir û bersiv da pirsên akademisyenan. Hevseroka desteya perwerdeyê Semîre Hacî Elî jî li ser sîstema perwerdeyê û hejmar û daneyên heyê axivî. Di dawiya konferansê de nûnerê Rojavayê li Rûsyayê Reşît Bênav spasiya desthilatdarî û zanîngehên Rûsyayê kir û got konferansên bi vî rengî pireke civakî, zanyarî û çandî ava dikin. Em hêvî dikin xebatên bi vî rengî dewam bikin. Lezozanên Keprê hevdîtina civaka demokratîk. Rêxistinên Dem Partî û DBP yên navçeya Geverê û Teja bi bêrîvanên lezozanên Keprê re hevdîtin pêkanîn. Li qada ku demek berê xedexeya wê hate ragandin, pankarta hevdîtinên aştî û civaka demokratîk hat dalikandin. Di destpêkê de hevseroka Dem Partî ya navçeya Geverê Ercan Sevmez axivî û got mebesta hatina me ya li vir têkildarî hevdîtinên rêber Abdullah Öcalan û yên dewleta Tirkin. Ev hevdîtin ji bo aştiyeke mayînde hatin kirin. Van çiyan kevir deşt û rûbarên çavdêriya şerkirin. Divê êdî aştî bê vê erdnîgariyê. Ji bo vê devê hemû gel tekoşînê bike. Bêrîvanan jî daxwaza azadiya rêber Abdullah Öcalan û hemû girtiyên siyasî kirin û gotin em êdî azadiya rêberê xwe yê wekîl û zarokên xwe dixwazin. Hevdîtin bi duruşmeyan bidawî bû. Krîza Swêda İsraîlê fermana lêxeda. Wezîrê Parastinê yê desthilatdariya demkî li ser hesabê xwe yê X'ê peyamekda û got me li Swêdiyê agirbest ragandiye. Dohtanê sibê hêzên desthilatdariya Şamê êrişî bajarê Swêdiyê kirin. Hêzên Meclîsa Leşkeriya Swêdiyê li ber xwedan û şer dest pê kir. Hêzên İsraîlê jî li bajarê Swêdiyê hêzên Şamê bombarduman kirin. Rewşa li bajêr hîna tevlî heve. Desthilatdariya İsraîlê jî ferman da artêşa İsraîlê ku li ciyên hêzên Şamê bixe. Pişre hêzên hewayên İsraîlê Swêdiyê bombarduman kirin. Di vê navberê de lîderê ruhaniyê civaka Durzî Hikmet El Hicrî daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wat gotin em tiştên li ser navê me hatiye nivîsandin qebûl nakin. Danazana hatî weşandin dibin zextê de hate amadekirin. Ji îro pêve em ti dengê ku helwesta me ya rast nîşan nade nas nakin. İsraîlê Beka bombebaran kir. İsraîlê ragand ku li herêma Bekaya Lübnanê li dijî hêzên El Redwan yên girêdayî Hizbullah 16 êrişên hewayî pêkanîne. Berdevkê artêşa İsraîlê avcîha Aderra li ser hesabê xwe yê medya dijîtal daxuyanî da. Di daxuyanî de watê gotin artêşê li Bekayê li hedefên El Redwan yê girêdayî Hizbullahê xistiye. Di çarçoveya êrişan de baregehên leşkerî yên El Redwan hatin armanjkirin û depoyên ku ji bo hilanîna alavên şer dihatin bikaranîn hatin tespît kirin. Xelkê Til Temirê 85 şehîd bibîranîn. Meclîsa Malbatên Şehîdan ya bajarê Til Temirê ji bo 85 şehîdên di meha Nîsan, Gulan, Hezîran û Tirmehê û salên cuda de şehîd bûn, merasîma bîranînê li darxist. Merasîm li hola Meclîsa Malbatên Şehîdan bi beşdariya nûnerên saziyên civakî, leşkerî, malbatên şehîdan û rûspiyên ji PKK'yan hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê endamê Meclîsa Malbatên Şehîdan Mahir El Ebdo axivî û diyar kir ku ev kesên dooxara jiyaneka azad û ewlede şehîd bûne bibîrtînin û zoza parastina nirx û destyeftên besaya şehîdan pêk hatine dûbare kir. Ji fermandarên Meclîsa Leşkeriya Til Temirê Ferhat Emîn jî axivî û got şehîd bingeha aramî û rûmetê. Em soza xwe ya berdewama parastina vê xakê û pêkanîna armancên şehîdan dûbare dikin. Di dawiyê de sînevîzyonek li ser tekoşîna 85 şehîdan hat nîşandan. Xelkê Sinûnê daxwaza xizmetê kir lê artêşa Iraqê gullelê reşand. Şeniyên Sinûnê yên Şengalê ku ji ber nebûna xizmeta tenduristiyê bêzar bûne, doh êvarê li ber nexweşxaneya Sinûnê li hev kom bûn û nerazîbûna xwe nîşandan.
خلک سنونه هر وها جبر برتیل خواست برپرسیار نخوشخانه بگرتن. ارتش عراق دست گرسه گلوردا و به گل رشاندن هولدا جهف بلاف بکه و دست وردانه آلوسی مزن ترکر. شنگالیان جرایداران خواستن که دمل دست باویجن پرسکریکن وان و چاره سری جوان را ببینن.